nexweşxaneyan. Hevkarê me Omer Surmez ji Stenbolê ve bi me re ye. Omer dem baş. Ka tu davî zanyarî û amaran bide me eger tiştek li cem te heye ku ji navçeyên Bakurê Kurdistanê ve van navçeyên Tirkiyên erdhej lê çêbûye gihiştibine Stenbolê kerem kir. Belê dem baş, bîstek berê cîgirê Serokkomarê Tirkiyê Fuat Oktay jî daxuyaniyeke belav kir li navenda AFAD'ê li navenda Koordînasyona Krîzê li Enqereya paytexta Tirkiyê agahî û zanyariyên dawî derbarê erdheja li deh bajarên Tirkiye û Bakur de ragihand. Bi şev saet derdora çar û hevdeh hevdan de saet çar û hevdan de navend Pazarcixa navçeya Maraşa Bakurê Kurdistanê bi pileya 7.4 erdhejek gelekî bi tund pêk hatibû û ev erdhej jî gelekî bandor û tesîrê dabû derdora deh bajarên Tirkiye û Bakur. Li ser vê yekê encam jî hêdî hêdî di derdikevin her wiha xebatên xilaskirina kesên di bin avahiyan de bin ewkan de jî berdewam dikin. Niha li gorî ku Fuat Oktay radigîne heta vê gavê derdora 284 welatiyên Tirkiyê canê xwe ji dest dane ji ber erdhejê, 2323 kes jî birîndar in. Niha yek bi yek li bajar jî amar derketin. Niha li Maraşê 70 welatî canê xwe ji dest danin. Her wiha li Maraşê dîsa 200 birîndar henin û 300 avahî jî hilweşiyanin bûnin kavil. Bi giştî jî 1710 avahî li seranserê deh bajaran hatine hilweşandin. Niha li Dîlokê jî li Entabê jî 80 welatî canê xwe ji dest danin, 600 kes birîndar bûnin, 581 jî avahî hilweşiyanin. Her wiha li bajarê Kîlîsê jî ku ew jî li ser xeta Tirkiye û Sûriyeyê li wê derê jî erdhej hate dîtin. Heşt kes canê xwe ji dest danin, 200 kes birîndar bûnin, 50 avahî jî bîna jî hilweşiyanin. Her wiha bajarê Edeneyê jî ku ew jî li ser xeta Behra Spiyê ku li wê xetê jî erdhej çêbûbû. Niha li bajarê Edeneyê deh welatî canê xwe ji dest danin, 118 welatî jî birîndar bûnin û her wiha 16 avahî jî li Edeneyê xurifiyê hilweşiyayê. Li bajarê Malatyê ku li Malatyê jî gelekî hatibû hîskirin, erdhejeke gelekî tund di wê derê jî pêk hatibû. 47 welatî canê xwe ji dest danin, 550 birîndar henin li Malatyê û her wiha 300 avahî jî li Malatyê hilweşiyanin. Yek ji bajarên ku dîsa li ser xeta Tirkiye û Sûriyê bû û gelekî bandor lê kiribû jî bajarê Hatayê bû, yanî bajarê Antakyayê bû. Li wê derê jî çar welatî canê xwe ji dest danin, heft kes birîndar bûnin û her wiha 200 avahî jî hilweşiyanin. Ev agahiyên destpêkên in û her wiha ev agahiyên fermî in ku ji aliyê cîgirê Serokkomarê Tirkiyê Fuat Oktay ve hatiye ragihandin. Her wiha li bajarê Osmaniyê ku ew jî cîranê bajarê Edeneyê ye, ew jî li ser Behra Spî dikeve. Li Osmaniyê jî li bajarê Osmaniyê 20 kes canê xwe ji dest danin, bûnin qurbanî, 200 birîndar henin û her wiha 83 heb jî avahî hilweşiyanin. Bajareke din jî bajarê Semsûrê ku bi Tirkî wek Adiyaman tê binavkirin, 13 welatî canê xwe ji dest danin. Her wiha 22 kes birîndar bûnin û 100 bînayî jî avahî jî xurifiyê hilweşiyayî. Li Amedê jî 14 welatî canê xwe ji dest danin, 226 kes birîndar bûnin û her wiha heta niha jî 20 avahî hilweşiyanin. Bi taybetî jî li herêma li navçeya Bağlarê li wê derê gelekî xanî hilweşiyabûn. Li aliyê din jî bajarê Ruhayê li Ruhayê jî 18 welatî canê xwe ji dest danin, 200 birîndar henin. Hêj hejmara avahiyên ku hilweşiyanin li Ruhayê tam nehatine tespîtkirin. Li aliyê din me got li bajarên wek Mereş, li Mereşê ji xwe navend Pazarcik û her wiha navenda Mereşê gelekî hilweşiyanin. Hejmarekî gelekî zêde hem zirarên maddî û her wiha canî jî çêbûnin. Li aliyê din Hatay, Osmaniye, Semsûr, Dîlok, Riha, Amed, Melatî, Edene û her wiha bajarê Kîlîsê jî gelekî bandor lê kirinin. Li aliyê din li Mereşê piştî erdhejê teqîneke mezin jî rûdayî. Hêj sedema vê yekê nayê zanîn ka ji ber çi lê bi egereke mezin tê gotin ku ji ber gaza xwezayî yê. Li aliyê din bi taybetî ji bo Mereşê, ji bo Pazarcikê. Hin agahî û zanyariyên ku gihîştine ber destê me, tîmên hawarçûnê, tîmên AFAD'ê, tîmên agirkujiyê, îtfaiye, tîmên xilasiyê hêj negihîştine li herêman, bi taybetî jî li gundan hêj negihîştinin. Gelekî jî agahî û zanyariyên bi vî rengî jî tên ber destê me. Li aliyê din Wezîrê Navxweyî yê Tirkiyê Suleyman Soylu daxuyaniyeke dabû û gotibû ku di asta çaran de me alarm dayê û her wiha me banga Alîkariya navdewletî jî kiriyê. Yanî ji ber ku pileya erdhejê gelekî zêde bû û her wiha bandora wê jî gelekî berfireh û li derdora deh bajaran bandoreke gelekî mezin dabû. Li ber ji ber vê yekê jî Tirkiye di asta çaran de alarmeke dabû, bangewazî kiribû û her wiha hêdî hêdî jî em dikarin bêjin ku wek Azerbaycan, wek Japonya jî êdî alîkariyên navdewletî jî tên. Li aliyê din tîmên hewarçûnê wek AFAD û her wiha hemû dam û dezgehên fermî jî niha di hewarê danin û her wiha Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan jî bi waliyên, bi parêzgerên wan bajarên ku erdhêj lê çêbûyî jî bi riya telefonê diaxive û her wiha êdî biryar e ku her wezîrek jî biçin bajarê ku lê erdhej çêbûyî. Niha wekî ku me got metirsî gelekî zêde yê. Tê gotin ku di nava 130 salên dawî de li Tirkiyê erdheja çaremîn erdheja herî mezin pêk hatibû. Zanyar jî beriya niha jî gelekî hişyarî didan. Lê belê hem muxalefet hem jî welatî jî beşekî welatî jî dibêjin ku tevî hemû hişyariyan jî tevdîrên berfireh nehatin wergirtin. Ji loma jî erdhejeke bi vî rengî çêbû û encamên wî jî gelekî xirab in. Wekî ku me got Cafer niha agahî û zanyariyên dawî ev in, 284 welatî bi giştî canê xwe ji dest danin. Gelek spas hevkarî me Omer Sûrmez ji Stenbolê ve tu bi me re bûyî. Dîmenê.